Ji bo Eşrefiyê û Şêx Meqsûd kê çi kir? Heleb yek ji bajarên herî kevn ên cîhanê ye ku bi berdewamî avadan bûye. Hebûna Kurdan li vir bi qasî dîroka bajêr kevn e. Di ser demên kevnar de Heleb di bin kontrola şaristaniya Hîtît û Mîtaniyan de bû. Wekî din bajarê Helebê paytexta du dewletên Kurdan bû, ya Eyûbî û Mehduhiyan bû. Û niha Kurd bi giranî li du taxan li bajarê ku berê paytexta wan bûn dijîn, ew jî taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê ne û niha li ser Kurdan tê sepandin ku wan her du taxan biterikînin. Li gorî projeya dewleta Tirkiyê peymanek hate çêkirin ku Rêveberiya Rojava qesede û tevgera rêxistinkirî ya Kurd ji Rojavayê Firatê were derxistin. Di civîna Parîsê de destûr hat dayîn ku ev peyman ji hêla Ehmed Şara ve were bicihanîn. Îsraîlê girên ku dixwast li Quneytrayê bigire, girtin û li ser rewşa Kurdan bêdeng ma. Bêguman, derêxistina Kurdan ji vê hevkêşeya siyasî nîşanek xirab e, lê ne dawiya her tiştî ye. Ya girîng ew e ku mirov bikaribe li Reqa, Dêrezor û Hesekê xwe bigire. Lê divê mirov li vê pêvajoyê binêre ka kî dikarîbû ji bo Rojava çî bike. Ev her du tax ku bi tevahî nifûsa wan ji 400 hezarî zêdetir e, ji heftî çile ve di bin êrêşa artêşa Erebî ya Sûriyeyê de ye û nîvê nifûsê ev taxane terikandiye. Lê rêjeyekî mezin sivîl malên xwe mane û berxwe didin. Ciwanên Kurd ji bo parastina wan taxan berxwedanek mezin nîşan dan. Ji Hewlêrê heta Cizîra Botan, ji Bochumê heta Stockholmê Kurd li her deverê ku lê ne bi reng û gotinên Kurdî ji bo Şêx Meqsûd û Eşrefiyê rabûn ser piyan. Serok Barzanî bi karanîna têkiliyên xwe yên navnetewî û bi giranahiya xwe ya siyasî ji bo Helebê tedbîr girt da ku rê li ber komkujiyê bigire, karesatê asteng bike û ji bo hêzên Kurd dem qezenc bike. Wî bang li Tirkiyê û hikûmeta demkî ya Sûriyê, Amerîka û hemû aliyên xuya û nedîtî kir ku di navbera Rêveberiya Xweser a Rojava de diyalogê saz bike. Serok hewl da ku bingehek ji bo diyalogê di navbera aliyan de biafirîne. Lê belê Rêveberiya KCK'ê daxuyaniyek nîvrûpelî ya seranser weşand. Di daxuyaniyê de wiha hat gotin, Me bang li dewleta Tirkiyeyê kir ku piştgirî û himêzkirina Kurdên li Sûriyeyê bike. Ji ber ku ev Kurd xizmên Kurdên li Tirkiyeyê ne. Çawa ku Tirkiye piştgiriyê dide Tirkmenan divê piştgiriyê bide Kurdan jî. Bikaranîna peyva Kurdên li Tirkiyeyê ji hêla KCK'ê ve li şûna Bakurê Kurdistanê bûyerek pir balkêş e. Ev yek nîşan dide ku dewleta Tirkiyê bi Kurdên li Tirkiyê re aştî kiriye û ji ber vê yekê hewceye ku bi yên li Sûriyê re jî aştî bike. Daxuyaniya KCK'ê nîşan dide ku Rojava ne di rojava PKK'ê de ye an jî dibe ku fermanek ji Îmraliyê bo PKK'ê hatibe ku ew li dijî vê êrêşa dewleta Sûriyê ya li ser Kurdên Helebê dernekevin. Serokê YNK'ê Bafil Talabanî ji bo ku îmaja xwe ya nebaş ji holê rake û balkêştir xuya bike, daxuyaniyek da ku raya giştî keyfxweş bike û got, Em dikarin hêzan bişînin. Bêguman ew baş dizane ku mecalê vê pêşniyarê tune. YNK'ê rewş veguherandiye şova medyayî. Gava em ji cepê Kurdan lê dinêrin, em dibînin ku hem taxên Kurdan ên li Helebê û hem jî bi giştî meseleya Rojava li ser milê Serok Barzanî û Rêveberiya Hesedê ye. Bêguman tiştê girîng ew e ku Rêveberiya Rojava xwe ji şaşiyên ku di 13 salên borî de kirine dûr bike. Kadroyên PKK'ê yên li Rojava divê li dijî bernameya Ocalan a rêvebirina Rojava ji Îmralî û Tirkiyeyê derkevin. Her çend ew Ocalan red nekin jî divê ew bi kêmanî wî wekî rêveberek manewî û sembolîk qebûl bikin û li ser pêşeroja xwe ew bi xwe biryarder bin. Divê ew polîtîkayên xwe li gorî berjewendiyên Rojava diyar bikin, ne li gorî berjewendiyên pkk bi welatên herêmê re. Yanî Rojava ne hewceyî peyvên îdeolojîk, îdeolojiyên maceraperest an jî hinardekirina raman û azadiyê bo tevahiya Rojhilata Navîn e. Divê ew li ser Rojava û Kurdistanê gotara xwe ava bikin.